Gundê Mela Birwan e li sinûrê qeza Şêxan. Pitirî 150 salan e Musulman û Krîstiyan pêk ve li vî gundî dijîn. 300 xêzanên Musulman û 46ên Krîstiyan li vêre hene. Hin têkelî ê ku dû bûne, xweşî û nexweşiyên xwe parve dikin. Bîra min tê dêka min got çû eva xaz bû babê bo Dawidî xezan bî. Dîwaneka germ e. Behsa bîrhatinên wî demî dikin. Wekî babê Hecî Elî çûye xazgîniya rihê bo hevjînê wê yê rehmetî. Piştî rihê razî bûyî, babê Hecî ji keyfa mezaxtinên daweta wê dabîn kirîne. Bo me behsî pêkvejiyana xwe ya çendîn salan dikin. Deyka min emirê xwe dikir hemû ma bîra min tatin. Xwedê ew fala rabîn cinazê deyka min bi darebestê birine aşka. Ew xol kiça Zibeyr bî, kiça xwişka Mehmed Zibeyr bî birine aşka li wêrê. Wekî dî nabeyna wan taziya û seredana û ew em nabeyna me çi nexweşî çênebî. Heta vê deqîqeyê dijî. Ev çêtir mitamla xelto rehê baxmet. Rehmetî Mam Hecî Emer Sofî got babo bila bila bêşt ê ew mesrefê dawetê û ew dixlizixna û ev tiştana hemî li min e. Gotim talê mam xwe ne berhindê. Yani yani heta qanع bûm. Heta mala me wela qanع bûm. Got illa xemê de serspiyê te bît. Dihêna gundî yani nizane kî felayekî bi sulbana. Em wekî wan kurdî tax ew wekî ma felayê taxin. Ji bilî Musulman û Mesîhiyan, li parêzgeha Duhok û îdareya serbixwe ya Zaxo, gund hene Krîstiyan û Êzidî pêk ve dijîn. Gundê Dêrebînê li sinûrê Zaxo êke ji wan gundan, 120 malên Krîstiyan û 50 malên Êzidî tê de ne. Cewaziyê di navbera perestgehên hevdu nakin. Macid û Qasim Kurdên Êzidî ne. Hatîne Harî Yûsivî kenîseyê paqij bikin bo merasîmên Krîsmisê. Eydê kebit meselen dîrva tazî kebit em serê ku di diçin em û ew ala tol yanî. Ew mişkile jî nîn elhamdulillah pa vêrê xweşî ye û Kurdistan xweş e û. Xwedê hemdulillah baş em wekû bira em harîkar avê hemû eîd e ew têne dev me em diçin dev wan xêr û şer ew têne dev me em diçin dev wan hemdulillah em wek bira ne. Li gorî dîvçûna Rûdaw, li parêzgeha Duhok û îdareya serbixwe ya Zaxo, derdorên 20 gund û komalgehan hene ku Krîstiyan digel Musulman yan Êzidiyan tê de dijîn. Nayf Remezan Rûdaw, Gundê Mela Birwan, sinûrê qeza Şêxan.